Nuxumandina avê. Edlayî we ra gudarvanê hêja û delal. Çi ye nuxumandina avê û çiqas ferz e sava me bawermend da? Nema Pavlosê şandî Kolonsya ra. Serê duda rêza 80 hetanî 15 çi dibêje? Haşxa hevin neve wekî yek pêserwextiya derewê pûç dilê we bike hêsîr. Ew ji edetê meriv û sexîrê vê dinyayê tên. Ne ji mêsiya ye. Çimkî temamiya binyata xadêtiyê de nava mêsiya bedenî da ye û hûn jî yekîtiya wî de dagirtîne. Kîjan ser hemû serwêrtiyê û hikûmetiyê ye. Yekîtiya wî de hûn bê sineta bêdest ji aliyê mêsiya de dilê xwe de hatine sinetkirinê. Ji binyata xwe ye gunehkar hatine birînê. Gava hûn pê avê hatine nuxumandinê, tevî wî hatine difinkirinê û pê wî nuxumandinê jî hûn tevî wî ji mirinê rabûn. Çimkî we baweriya xwe bi qewata wî xadeyî anît, kîjan ku mêsiya ji mirinê rakir û hûn jî wextekî bê rihanî. Nava neheqiyê û binyata xwe ye gunehkar da nesinetkirî da mirî bûn. Lê xadê tevî mêsiya we sax kir. Ew hemû neheqiyê me me bexşandiye û ew kaxaza deynê me pê qeydê qanûnî miqabilî me hatibû nivîsarê. Reca kir ji navê hilda xaçva mix kir. Pê wî xaçî mêsiya ça kete serwêr û hikûmetiyê Taristaniyê danît ew ça hêsîr peyxa. Bir nava koma xwe ye serkeftî da kirine sosret. Gudarvanê me ye hêja werin van rêza em enenekin hûrgilî. Bivînin kitêba pîroz çi dibêje, gelo behsa çi dike Pavlosê şandî. Vira behsa nuxumandina avê tê xeberdanê. Vira dibêje haşxa hevin wekî pê fîlosofiya û giliyê derewê pûç we nexapînin. Pê edetê merivê vê dinyayê, vê dinyayê de qirarê qebûlkirî hene. Pê re jî xeber dide behsa nuxumandina avê. Hûn gotî zelal zanivin çi ye nuxumandina avê û çiqas ferz e. Lê Pavlosê şandî zanibû wekî qirara peymana nuxumandina avê wê xar kin. Pavlos pêşê de got, hemû pirsê xwe daynin ser alîkî, binêrin nava xeberê xadê de çi cureyî hatiye qebûlkirinê. Xudan digot, her merîk hatine nuxumandinê, hatine sinetkirinê, lê sinetkirina bê dest. Eyan dikir sineta bê dest, çimkî peymana kem da cimeta xadê başqe dibû pê sineta leşî. Lê em bawermend zanin wekî ew peyman hatiye hildanê. Dewsa wê peymanê nîşana wê nuxumandina avê ye. Niha wekî cimeta xadê başqe dike. Nuxumandina avê cimeta xadê başqe dike. Ji cimeta mayîn vira gelek ferz e karê kirina Îsa. Îsa dewsa me hatiye difinkirinê, pê rabûna xwe zora mirinê bir. Me re da emrê nû emrê heta hetiyê. Nuxumandina avê û ew karê Îsa kiriye heva girêdayî ye. Nuxumandina avê sîmbolek yan jî cejnek nîne, ew bahariya îqrarkirinê ye. Wekî bê bahariyê ve em hatine nuxumandinê, ew ne hesavê nuxumandinê ye. Carekî min tevî merîkî xeber dida, ewî min re got, wekî xwe xwe çi jî bike, xadê wî aqas gele hez dike, nikare wî bavêje cermê da. Lê min cava wî da û got, ez nizanim dengê hindurê te çi dibêje, lê ez zanim kitêba pîroz çi dibêje. Deftera pîroz wî tiştî dibêje, wekî hûn tobe nekin hûn ê nava gunê xwe de bimirin. Meriyê ruhanî wê herne ezmana, lê meriyê bedenî xebera pîroz dibêje wekî sava wan dadayî ye paşatiya ezmana. Wekî tu hatî nuxumandinê û yek nebûy tev Îsa, ew mîna bê bahariyê ye. Çimkî pê nuxumandina avê em tev Îsa dikevin. Qirara Peymana Nû da û vira em gotî miqatî xav in. Bê bahariyê ve tu nikarî binyata xwe ye kem xilas bî. Nava me kişta da jî heye şerê binyata kem. Dengê hindurê te dikare te guman ke, bêje te wekî tu dikarî pê wî emrî jiyana xwe bikî, lê tu wî dengî bahar dikî yan nivîsara pîroz wekî divêje tu sava guna mirî îda. Em gotî xeberê deftera pîroz bahar kin. Lê dengek jî heye hundirê meriva divêje wekî tune merîkî sa wekî gunan neke, rehet emrê xwe bike çi cureyî te derbas kiriye. Lê dengek jî başqe jî heye wekî dike bîra te xeberê Xadê. Wekî tu hatî nixumantinê wekî sane qalbê te sava Guna gotî mirî ve. Meriyê bê binyata xwe ye gunekar jiyana xwe derbas dike, ew meriya tê hesavê meriyê bedenî. Lê ew meriyê jiyana xwe pê xastina ruhê pîroz derbas dikin, wan meriya re divêjin meriyê ruhanî. Niha çi difikirin, meriyê nixuma antî re caiz e pê emrê dinyayê jiyana xwe bike yan gotî vegere emrê ruhaniyê. Bê pirs, gotî bive ruhanî. Ew meriyê hatine nixumantinê gudar dikin van xebera û fehm dikin wekî ewana bedenî ne, wê baş be wekî ew meriyana bi lez tobe kin. Gotî em bahariya xwe bînin wî xeberî kîjan xudan divêje, nek tu wan xebera kîjan merî divêjin, ne jî dengê hundirê me divêje. Baharî şixulva sax e, tu xaxa pirsê bide xa, rastî tu Îsa bahar dikî? Baş, wekî tu bahar dikî û kitêba pîroz dixûnî emrê te ye rehanî de Tiştek tê gihastinê. Wekî tu bahar dikî û dîsa jî emrê xwe pê emrê bedenî derbas dikî û tu nayêy gihastinê, wekî sane bahariya te mirî ye. Nixumantina avê cimeta Xwedê başqe dike ji cimeta mayîn. Ew nîşana emrê nû ye û tevbûyîna tevî cimeta Xudan. Pê re jî ij serwêrtiya guna xilasbûyînê ye. Çaxî em nuq divin binê avê çend deqa va, ew eyankirina difinbûnê ye nava mirinê, lê paşê dedikevin nava çêbûnê de. Nuxumantina avê qirar e sava meriyê tobe kirî, gumana kê ser qebûlkirina Îsa ye. Pê re jî yekbûyîna tev Îsa. Vira nuxumantina avê ve em yek divin tevî Îsa. Em gotî aminî bimînin wî navî pê kîjanî em hatine nuxumantinê, pê kîjanî gazî kirî ne. Em gotî şuxlê xwe jî bînin ber çavê xwe û ene nekin, çimkî navê Îsa ser me ye. Nuxumantina avê tenê sava Xadê nasa ye. Em gotî cefa bidine xwe, mehe mehe, roj bi roj wekî binyata xwe biguhêrin û bivne mîna Îsa. Bimînin edla ya Xudan de.